Bedir Mela Reşîd vekoler û akademîsyen li Qamişlo digel me ye. Birêz Bedir spêda te baş be. Êdî gelo ew rewşa ser erdê heye? Ew rêkeftin hatiye kirin vê carê tu ça dibînî? Her du alî bi xwe bawer in ku rêkeftinê li ser erdê weke xwe cîbicî bikin? Peya siba we baş be birayê hêja û temaşevanê me yê hêja te. Bi rastî yanî metirsî hîna gelek li holê hene. Ji ber rêkeftinê berê çêbûn û berê giyanê dê her du alî bi gelek renga, bi gelek propaganda gelek cara diketin bi linga di û nedihatin nedihatin pêkanîn. Û ev jî hişt vê meha dawî de em bibînin rewşa ana weko anî ziman çawa ji Eşrefiyê dest pê kir bingên heya rewşa yanî desthilatdariya HSDê bi yan ku tu cihê di bin kontrola wê de bigê bes aliyê parêzgeha Hesekê war cihê piraniya xwe xelkê wê Kurd in, rûniştiyê Kurd in û em bêjin aliyê Kobanê rêkeftin îro li ser va herduka wî tiştê girtî xuyakirin ji dema em bêjin bîstê mehê vê 21ê mehê ve bû neh roj deh roj ev 10 roj biryarekî navdewletî piştî ew yanî em bêjin seferberiya Kurdistanî girabû a dijî nefîra di nav Kurda dirabû her kes berevaniya xwe bike û cihê xwe warê xwe bike çi li ser asta Rojavayê Kurdistanê be û Kurdistanê bi tevahî û li navdewletî be evaya yanî em bêjin rewşekî nû li ser erdê çêkir îro ew rêkeftinê berê çi qêsî Dihatin digihajênê mixabin hikûmeta Şamê bi rengê xwenî ji aliyekî ve ew rêkeftin şîrove dikirin û gelek caran nedigihiştin sedemekî. Lê îro ev rêkeftin jî dîsa ji aliyê xwe ve jî şîrove dikin. Lê rêkeftina berdawî ye. Em piştî vêna tiştekî din nema mero kare lewaziyekî ji vê zêdetir wek Kurdê Rojava bê qebûlkirin. Li vir hevpeymaniya navdewletî de wek ana we anî xuya kirin jî belafirê wêna li ezmanan in, ser bi ser li ezmanan in. Ji bo xatirê gelek metirsî hene ji aliyê DAIŞ'ê ve bin ya hinek xwecehiyê wê herêma han hene ji berî du roja haziriyê xwe dikirin digotin ev hêzên esayîşa a yanî a Sûrî navendî werin vê dekê em ê derkevin xwepêşendana û heta hinka gelek ji wana digotin bera qe çi bibe bibe em ê vê carê gişî tevahî bistînin. Ji ber wilo çawa em jî jê agahdar bin. Belê belê birêz Bedir helbete ev rêkeftina rêkeftina şêwazekê metatî bi xwe ve digire. Ji ber ku ev hem mucerred rêkeftinek e ya du alî ye. Bi çavdêriya welatên garantîkar hatine hatine encamdan. Ev rêkeftina Form û rehendekê destûrî yê konkretî bi xwe ve negirtiye û li 14 xalan pêk tê. Li gor rêkeftinê desthilata temam ya Şamê li ser hemû sekterên îdarekirina wê deverê dê hebe. Tu nava roka wê çi dibînî gelo? Yanî bi rast mixabin tiştekî wisa ye. Yanî ji sala çû vê wextê gem bêjin ev salek rejîma Esed hat rûxandin. Gelek daxwaziyê me ji Şamê hebûn. Ser ew bixwazin ser du aliya bişuxile ya ser Em bêjin sê aliya jî bişuxile. Aliya yekem gi bixwaze ew bi serê xwe be yasaya Sûriyê biguherîne gi pêkhateyê Sûrî û taybetî pêkhateya Kurd hundirê distûra Sûriyê de cihê xwe bibînin. Wextê gi nexwaze em bêjin bi partiyê Kurd re û bi QSD'ê re û bi van hêzên din rûnê. Rêka didwa heye gi ew em bêjin bi ENKS'ê re bi şandeya Kurdî re vana rûnê û gi bigê biryarekî ji bo xitêxê yasaya Sûriyê de. Ev her du bi cih nehatin mixabin lê wextê gi êrîşa ser Eşrefiye û Şêx Meqsûd û Adêr Hafirê wana dest pê kir, Serokatiya Sûriyê dest pê kir ew qerarnama 13 derxist yanî biryara a Serok Komar a Komar ê 13. Ew jî ne bi rengê gi em bêjin maddekî ji yasaya Sûriyeyê lê weke biryara yanî a Serokkomar e. Ev jî metirsî sehf li ser vêna hene di pêşerojê de bê ka pêşeroja wê çawa bibe û dora biryar hat derxistin a ji bo xatirê ew Kurdêk nasnama wa ji wa hatibû stendin di 1962 de gi nasnama wa li wa veger. Ji ber wilo îro tiştekî em bêjin Di hundirê distûra Sûriyê de bi destê Kurda ketî heya îro tune. Lê tiştê serkeftina ez bi yanî welew di lawaziyê jî serkeftinek çêbûbe armanca gelek hêza di hundirê Sûriyê de hebû Kurda ji temamî ji xaka wa rakin yanî bi rengekî wek rengê Siwêda têkevin bajarê Kurdî. Kurdî, taxê Kurdî, herêma Kurda û li vê dekê Belê birêz Bedir, ewa cihê serincê te gotî bû Kurdan weke te gotî tu destkeftekê wan nebûye. Di demekê de Kurdan bi hezaran şehîd dane. Kurdan gelek ked daye. Li şûna hevpeymaniya nêvdewletê hemû cîhanê şerê DAIŞ kiriye. Niha jî bi hezaran DAIŞê li bin destê wê dane. Gelo siyaseta Kurdan bi li Rojavaya Kurdistanê nekarîn bi awayekê waqi'bîn teamulê bikin û berjewendiyên xwe biparêzin? Sedem çi bû sedem? Yanî her du kin mero kar bêje îro carê meselekî kurda bêjin pêş gotinek pêşiya heyî divê ga dikeve kêr lê dibin yek yanî lê îro her du meselen kesekî nizanîbûye di Sûriyê de bi dewletek dewletê nav yanî hêzên navdewletî piştgiriya hêzekî wek Nusra bikin û bînin ser desthilatdariya Sûriyê û jê razî bibin di navbera 4-5 meha de her tiştî li pêşiya wê vekin. Lê û di vê dekê di wextê hêzên Kurdî bi taybetî HSD ji ber ku ew desthilatdar e wextê dît ev rewşa navdewtî navdewletî wilo yî ji ber ew jî berê têkiliyê wa heta bi aliyê yanî em bêjin bi Nusra re berê hebû şerê wa berê hebû bi Amerîkayê re hene yanî bê siyasetek giyabin wê em bêjin hişmendiya siyasî Va gavê han gi çê dibin di arena yanî di mecala navdewletî de bixwînin gi ev metirsiyek li ser wayî wê bê ber deriyê wan a. Wextê gi bibînin Trump tê cem ew dirê cem Trump ew hev dû dibînin di sê cara ev ev derfeta han Trump nedayê ti serokê dê yanî. Wextê ev tiştê wilo dibin ev îca li vê dekê lawaziya Kurda tê gi siyaseta HSD'ê gi siyaseta a navdewletî xweşik nexwend. Di wa dema de ya bên qebûl kiriba mixabin gi ji wa herêmê erebî derkeve Wek em bêjin şert û mercên Emerîkayê hebûn digot ji herêmê erebî vekiş bêyî gi têkev yasayê de bêyî gi ti biryarê bistîn û hêzê xwe anîba herêmê kurdî û berevanî kiriba ya vê wî çaxî ev berevanî di hemdirê herêmê ereba de jî kiriba ji bo xatirê karîba destkeftin meztir bike. Lê li vê dekê mixabin îca Emerîkayê dikeve rolê de yanî rola Emerîkayê di vir de pir mezin e. Her gi ev destkeftiyekî HSD yan kurda ji wa tê stendin Amerîkayê xwe dike gerentor û dibê ku nekin ez ê Belê belê birêz Bedir, Hesedê çiqas xwe bi hêzeke fire alî, fire pêkhateyê Sûriyê jî bihesibîne lê li ser Kurdan tê hesebakirin tu zanî jî. Kewata niha ev du hêz e, wata hêzên hikûmeta Şamê ku tu zanî HTŞê û Cebhet Nusrayê dikîrê bûne, pêştir di gel Hesedê tecrûbê taniyên şer hebûne, baweriya navberna wan nîne, heta ji aliyê aydolojîk ve, zêhniyetê ve, teamilê ve Ji erd û asmanan li hev du dûr in. Mucerred rêkeftinekê hibrekê ser wereqê navbeyna wan heye. Kewata tu dibînî gelo ev her du alî ye mumkîn e teamulê gelêka du bikin li gor şert û mercên niha, li gor berjewendiyên hevbeş ku niha hene? Tu dibînî hev du qebûl kin? Ji îro pêv de hîn jî ew qebûlkirina han zor e lê riya yanî waqeyê li ser erdê hatî guhertin û Amerîka biryara xwe dayî û hêza misal Herêma Kurdistanê di nav de yî. Li vê dekê Kurd vê riya yanî vê Kurd li gor Rewşa nûnî li ser erdê kar bibikin. Ev yeka serekem ge em nehêlin bajarê Kurda bên wêrankirin. Şerekî fireh di bajarê Kurda de çêbibe ji ber evaya armanca geleka xelka di hundirê Sûriyê de hebû. Wextê ge eva han bi cî nebe evaya em ê bêjin yanî HSD hêzê Kurdê tiştekî qebûl bikin welew lawaz be bes ji bo xatirê ge Kurd karibin li wexta ku xwe û cihê xwe bimînin Em hem îro sax bimîne em hem pêşerojê jî şoreşa xwe dewam bikin. Yanî em berxwedaniya xwe nî çi a siyasî be çi a wek ana a ewlekarî be jî ji ber îro di hundirê vê rêkeftinê di hêzê ê xwecihînî ê ewlekariyê xwecihî bin yanî hêzê ewlekariyê xwecihî bin. Ew firqa gi çê bibe nêzî sê lîwa a ji Qesedê ji Hesedê ewaya li parêzgeha Hesekê bimîne. Destkeftiyên di vê dekê de hene. Îro Kurd li gor rewşa herêmê em bixwînin ji ber îro yanî mixabin dema me jî kin lê îro ev rewşa Sûrî çê dibin nayê qutkirin ji rewşa Îranê nayê qutkirin ji rewşa Çînê, Fenzuelayê evana îro desthilatdariyek li Amerîkayê heye dixwaze biryarê xwe nî leşkerî bilez bide ya ê ewlekariyê bilez bide di herêmekî de wa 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 biryarê han bi cî bidin. Yanî ev tiştê han me li Xezza jî dît, me li gelek cihê di jî dît. Ji ber wilo îro Kurd erê gelekî em bêjin şikeftin ew destkeftinê bi wan re gelek ji wan hûnda kirin. Lê em bêjin îro gi hêzê me nî ewlekariyê, hêzê qesedê di herêmê xwe de bimînin wek firqe, wek lîwa, wekî di em di hundirê parêzgehê de xurt bibin. Wekî di îro ev hişyariya gi Kurdistanê bi taybetî Kurdistana Başûr çêkir di nav dewletî û li Dinyayê tevî ji Kurdistanê tevî ji Kurd rabûn ser niga, ew sînorê atifî, sînorê hisînî di nav Kurda de hatî şikenandin. Bi xêra ev melyon û nîvik du melyonê Kurdê Rojava û bi xêra. Ew destpêşxêriya a yanî mubadera a Kurdistanê a Başûrê Kurdistanê. Ji ber wilo îro me destkeftinên dikirin. Erê em di vir dî lawaz bûn lê li ser rewşa Kurdistana mezin, li ser rewşa Belê belê birêz Bedir êdî rewşeke bi vî awayî heye. Tu zanî rewşa Sûriyê jî rewşeke lerzûk e heta niha jî te dît duh şev li Siweyde çiqas şereke dijwar navbeyna Durziyan û grûpên girêdayî Şamê hebûne. Yanî rewşeke ne binecî ye heta niha jî ser erdê êdî em bimeyzînî gelo wê rewş çawa be. Birêz Bedir Mela Reşîd, vekolêr û akademîsyen li Qamişlo.